Jiyana hunermendan li her cihekî be jiyaneka taybet e û di rewşên koçberiyê û xerîbiyê de. Hunermend jî çînên ku herî hestiyar in. Hunermendên Kurd mîna hemû hunermendên dinyayê ku bi deng û awazên xwe keyfxweşiyê dixine nav dilê gelên xwe de, ku bi riya stranên xwe êş û azarê miletê xwe didin xuyakirin û bi taybet hunermendên Rojavayê Kurdistanê ku bi riya hunera xwe pêştevaniya xelkên xwe û êş û azarên miletê xwe dikin. Hunermend Rawan Brahîm yek ji wan hunermendê ku bi dengê xwe yê zelal tiliyên xwe yê zêrîn ji xelkê xwe re distire. Rewan Brahîm ji bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê ye. Ev pênc sal e li Başûrê Kurdistanê dimîne. Di karê xwe yê hunerî de berdewam e ku gelek konsêrtên muzîkê de beşdar e û di rîstorantan li Hewlêr û Duhok distirê. Her wiha beşdarî programa Kurd Idol jî bû û giha qonaxên dawiyê. Welatê min bexşî gunay Rih û giyan. Ji bo beşdarbûna wî di programa Kurd Idol Rewan Brahîm dibêje ku derfetek zêrîn bû ji bo wî. Û got ku bi riya Kurd Idol min kariye dengê xwe bigihînim her çar parçeyê Kurdistanê. Bi rastî derfeteke gelekî baş bû ji min re. Derfeteke zêrîn bû. Yanî xelkê li her çar parçeyê Kurdistanê min nas kir. Dengê min gehişte her çar parçeyê Kurdistanê. Cihê serbilindiyê bû ji min re. Ez gelekî serbilind im ku min beşdariya Kurd Idol jî kir. Rawan Brahîm behsa berhemên xwe yên wê kir û got ku ew klîpekî hazir dike. Ez klîbekê hazir dikim bi navê Payîz bû. Straneke evînî ye ser piyano çêloyê straneke gelekî romantîk e. Ez hazir dikim înşallah destpêka sala 2018 de wê hazir bê klîb û stran. Înşallah wê bi dilê hezkiriyên bê. Her wiha Rewan Brahîm dibêje destpêka ew hate Herêma Kurdistanê hindekî zehmetî û astengî dît ji ber zaravê Soranî. Destpêka keremê hunerî yê li Hewlêrê astengî gelek hatine pêşiya min. Yanî yekem yekem astengî ku ew zarava yanî zaravê me ne yek bûn. Soranî û tevî kurmancî ne yek in. Yanî em mecbûr bûn em wa stranê jî ji ber kin, em wa stranê jî ji wan re bêjin. Elhemdulillah me karîbûn wa stranê jî bêjin û her du zarava bi soranî û kurmancî û badînî. Yanî dilê xelkê bigihêne cem xwe. Rawan Brahîm keyfxweşiya xwe anî ziman û got ku wî bi riya stranê xwe karîbû keyfxweşiyê bike di nav xelkê de piştî vê rewşa xirab ya ku Kurdistan tê de derbas dibe. Bi rastî ji bo karê min ê niha gelekî ez kêfxweş im vî karê xwe. Yanî ku ez karim dilê xelkê xweş bikim di vî wez'ê de, wez'ekî nexweş e ji bo Kurdistanê, dilê xelkê xweş dikim. Yanî ziwa dûrî vê nexweşiya tê de, ev êşê tê de. Em yanî heta em karibin em hewl didin em dilê wan xweş bikin, em stranê evînî ji wan bêjin. Yanî ber dilê xelkê xweş dikin. Bi rastî gelekî xweş e. Ez bînim kêfa xelkê gelekî jêr tê. Ew dibêje ku ew ji malbateka hunerî ye û ji zarokatiya xwe de dixwest bistirê û stayîlekî nû derbazî hunera kurdî bike ku bandora hin hunermendên kurd lê hene. Mala me maleke hunerî bû. Yanî weke dibêjin 24 saete muzîk serê bûn. Yanî muzîk pê xistî bû. Yanî bêhtir ji bavê xwe kêfa min mijûyî guhdar dikir. Kêfa min jî jêr dihat. Ayaz Yusuf, Erdogan, Şivan Perwer kêfa me gelekî ji war dihat bi rastî. Yanî ez ser dengê wan mezin bûn. Bandora we gelekî ser me hebû bi rastî. Rewan Brahîm dibêje ku wî û keçek ji Başûrê Kurdistanê dixwestin stranekî pêk ve bêjin lê bi sedema rewşa Kurdistanê ya xirab ku wan nikariye berdewam bikin. Bi rastî fikra duêto fikreke gelekî xweş e em çêkin. Yanî hene gelek ji min gotiye ez û keçikek soranî heye em bêjin ew jî beşdariya Kurd Idol bû. Tiştekî wisa heye navbeyna me de bes teyît hinek ji bo wext ji bo van meşakila jî me tecîl kiriye bes înşallah duêteke xweş em ê çêkin ser Kurdistanê. Rawan her wiha dibêje ku wî ji zarokatiya xwe de gelek amêrên muzîkê wekû saz û her wiha beşdarî gelek komên filiklorî de kiriye. Ez gelekî biçûk bûm min yekem car saz dît. Birayê min sazê dixist gelekî kêfa min jêr hat. Yanî dengê sazê di serê min de ma. Ji wî wextî ve yanî min her di serê min de ma ez strana bêjim strana bêjim yanî Hekmên û mala me jî hunermend tê de bûn. Birayê min mezin hunermend bû. Kêfa wî ji dengê min re hat. Yanî dît û ew tişt yanî Xwedê daye min deng. Min beşdariya komê folklorî kir. Yani duê bi rastî koma jî gelekî alîkariya min kir. Komê me folklorî, Narîn bûn, Mîdya bû. Alîkariya min kirin bi rastî. Yani huner bû yani tiştekî weke dibêjin tiştekî esasî di jiyana min de. Yani bê huner ez nikarim bijîm. Yani weke masiyek nikarim ji avê derkevim. Peyama Rewan ji bo gencên Rojava ew e ku hemû ji hev hez bikin. Peyama min ji bo gencê Rojavayê Kurdistanê û xelkê Rojavayê hemû ez dixwazim dilê wa vekirî bê. Evînî dilê wa de hebê. Yanî dûrî ev nerîna biçûk hebê. Yanî ber nerîna wa mezin bê dilê wa vekirî bê ji hevalê wa re. Û ev hunermendê me yê nû hatî jî ev gencê me yê nû dest pê dikin ez dixwazim bêhtir ser xwe bitabe bin. Yanî huner gelek weke dibêjin mandîbûn jê re divê. Huner gelek nexweşî tê de heye divê yanî ew nexweşî tê re derbas bê heta dikare berdewam bê. Hezkirina Rojavayê Kurdistanê di dilê her hunermendekî ku jê dûr ketî. Rewan jî yek ji wan hunermenda ye ku tekez dike dê her rojekî vegere bajarê lê mezin bûyî. Ji Rojavayê Kurdistanê dûr ketime bes her dem li bîra min e. Yanî xanî me yanî gelek dibêjin weke bêjî zikrayetê me gelek li wir hene. Her dilê me de em vegerin yanî weke dibêjin dayika me ye Rojava dilê me hemû de ye bes tu dibînî carna weke dibêjin zirûf çêdibin. Dilê min de ye ez rojekê herime wê de jî ez Newroza wir xweş kim dilê xelkê xwe xweş kim li wê dê. Weke min Newroz li vir strandî û li wir strandî ez dixwazim vegerim wek berê Newroza li wir jî bistrêm dilê xelkê li wir jî xweş bikim. Înşallah ew roj werî. Ez li hêviya wê rojê me. Rewan Brahîm li tanişt hunera xwe beşê zimanê îngilîzî li Şamê dixwend. Weko bi hezaran ciwanên Rojavayê Kurdistanê ji xwendina xwe dûr ket. Bi sedema cengê û xewna Rewan ew e ku rojekî xwendina xwe berdewam bike. Min bekalorya netîcena gelekî baş anîn. Min çû îngilîzî jî. Xewna min bû ez îngilîzî jî bixwînim. Min îngilîzî xwend li camia li Şamê. Mizgeha min sala siye jî. Bes bi rastî zerf çêbûn min nikarîbû ez kemlênim. Ma weza xirab bû gelekî li wêrê. Di dilê min de ez rojekê vegerim ka înşallah ew roj werê. Hêzên. Hêviya Rewan wekû her kurdekî ku daxwaziya wî ku her çarparçê Kurdistanê bibe yek parçe û Kurdistana mezin dirust bibe. Strank Erdogan hene dibê Kurdistan Kurdistan derdê dilan Kurdistan ev stran gelekî yanî weza dibêjî. Yanî zanê çawa çi fikrê dixwazim? Ez dixwazim rojekê ez ji Qamişlo ez herim heta Kirmanşan rê yanî sinûr nebin nexeba me Kurdistan hemû bibe yek. Ew Kurdistan nemênê tu bêjî Kurdistana Sûdî tu bêjî Kurdistan. Bera em jî wek xelkê bera bera pasporta me Kurdistanê çêbê bi rastî xewneke me ye yanî Heta heta belkî em nebin belkî zaroyê me nebin bes her ew roj werê em li hêviya rojê ne înşallah. Kurdistan dilê me hemû de ye bi rastî. Di dawiya gotinên xwe Rewan Brahîm spasiya kenala Ark TV dike ku giringî dide hunermendên Rojavayê Kurdistanê. Dumayekî jî ez dixwazim spasiya kenala Ark TV bikim ku kenaleke taybet bi Rojavayê xelkê Rojavayê Kurdistanê ye li Başûr. Bi rastî karekî gelekî zêrîn dike, karekî gelekî giring dike ku giringiyê bi hunera Kurdî dide, hunera Rojavayê Kurdistanê bi hemû yanî xelkê Rojavayê Kurdistanê dide. Destê we xweş û spasî ji bo Ark TV jî. Vê êvarê tu ket bîra min wek her carî. Êşke dilê min kam bax bûye yar bedena min wek her carî êşke dilê min. Ez naxwazim Vira bimînim ji boy seva ez te nebînim ez te dibînim ez har û dînim û tu dimalî bimirim nabînim ez naxwazim. Vira bimînim ji boy seba Ez te nebînim ez te dibînim Ez har û dînim û tu dinalî Bimirim nabînim.